Welatê Rûsyê biryar da sîstema berevaniya asmanî ya Îl 300 ji bo rejîma Esed re bişîne. Ew jî piştî xistina balafira Îl 20 ya Rûsî bi mûşekên rejîma Esed bi şaşî. Wezîrê Berevaniyê yê Rûsî Sergî Şoygu eşkere kir ku wê Mosko di dema du hefteyan de wê çekê radestî çekdarên Esed bike û Şoygu carekî dî Îsraîl berpirs dê di ber şaşkirina berevaniya Esed de. Pisporên leşkerî pêşbînî kirin ku şandina wan çekan ji bo Sûriyê wê şerekî îstixbaratî mezin dirust bike. Pisporê leşkerî yê Rûsî Îgor Korçîno ji aliyê xwe de baweriya xwe derbiran derbarê wergirtina serokatiya Rûsî ji tedabîrên pêwîst ji bo berevaniya hewlên Îsraîlê di rêgirtin li pêş şandina sîstema Îs 300 ya mûşekan ji bo rejîma Esed. Îs 300 sîstemeke mûşeka û taybet e ji bo parastina bingehên stratejî ye û daxwazek mezin li ser heye di bazarên cîhanê de. Sîstema Îs 300 niha di rewşa şer de li 20 welatan ji wan jî Bîlarûsya, Kazaxistan, Azerbaycan, Ermînya, Ukrayna, Çîn, Vietnam û Venezuela û du hefteyên dî wê têkevin parastina asmaniya Sûrî de li gor eşkerekirina Wezareta Berevaniya Rûsî.